Bînerên hêja hemwextî berdana van dîlgirtiyan îro mizgîniyeke din hat dayîn ku ji îro heta sibe wê komeke din a dîlgirtiyan ji destê hikûmeta demkî a Sûriyê were berdan. Ev agahiya han parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed ji Ronahî TV re gotin. Her wekî eşkere kir ku xebata wan ya berdana dîlgirtiyan berdewam dike hetanî ku tevahî dîlgirtî azad bibin. 87 أسير 88 أسير حاليا وهناك دفعة لاحقة احتمال من اليوم. Di koma îro de 88 dîlgirtî hatine berdan, ji îro heta sibe wê komeke din jî were berdan. Piştî cejnê jî em ê vê mijarê bi rêk û pêk bişopînin da ku hemû dîlgirtî bêne berdan. Ev yek jî di çarçoveya xalên lihevkirina 29ê Çileyê ya di navbera hikûmeta demkî û Qesedê de ye. Niha jî em li gorî rêkeftinê gav bi gav dimeşin da ku dîlgirtî di zindanan de nemînin û werin azadkirin. Berdana dîlgirtiyan wê berdewam bike û hin komên din jî dema pêş wê werin berdan.